Beriya demekî û bi vexwendineke fermî ji Zanîngeha Bar Îlan ya Îsraîlî Ebdilselam Usman çalakvanê siyasî semînarek li ser Kurd û rola wan di şoreşa Sûrî de her wiha pêşeroja deverê bi giştî û Sûriyê bi taybetî pêşkêş kir. Usman ew semînar bi riya Skypeê pêşkêş kir lê hin kesatiyên opozisyona Sûrî nerazîbûna xwe li ser wê semînarê dan diyarkirin û Kurd bi peywendiya wan bi Îsraîlê re tometbar kirin. Li gorî Ebdilselam Usman dibêje ku ew kesên nerazîbûna xwe nîşan dane li ser semînara wî heman kes in ku dixwazin daxwaz dikin ku Sûriyake komareke erebî be û hewl didin ku bingeha destûrî pêşeroja erebî îslamî be û çespandina mafên Kurdan li Sûriyê bi riya destûrê red dikin. Herwiha şêweyê federaliyê ji bo Sûriyê jî red dikin. Belê temaşevanên hêja her li ser vê babetê jî niha Ebdilselam Usman çalakvanê siyasî li gel me ye. Mamosta ev dema te baş. Dem baş serserokesrava. Ew çi semînar bû we li dar xist ji aliyê kî ve hatibû vexwendin eger tu ji me re şirove bike. Belê ev semînara hanê Prefesorê Camîa Bar Îlanê serokê wêna ez doz kirim. Bi fermî got, Heger ku tu astengî nebe ji bona we, em dixwazin hûn bên ser rola Kurda di di Sûriyê de biaxivin û di şoreşa Sûriyê de û nerîna Kurda di pêşeroja Sûriyê de wê çilo bû çawa dixwazin û ser rola Kurdistanê bi tevayî jî ez axivîm. Û li ser zulm û zora ku li miletê Kurd hate kirin li seraserê ku gava Sûriye hate çêkirin û heyanî ku bigê rejîma Esed û heyanî ku bigê şoreşa Sûrî ku dest pê kir û zulm û zordariya ku ji PYD, YPK wana û terorê dibîne. Me hemû Ser vî hawayê hanê ez axivîm. Ew çi alî bûn yê ku nerazîbûna xwe li ser beşdarbûna te dayîn diyar kirin? Tu wan aliyan çawa pesind dike? Belê, rast e. Ew keke hanê ew kesê ku dixwazin ku Sûrî Sûriyek erebî be, ti mafê netewin de û bi taybet mafê miletê Kurd tê de neyê xuyakirin. Û dixwazin bingeha a destûrî ya ku di pêşeroja Sûrî de jî bê çêkirin warekî urûbî îslamî be ti mafê miletê din wek miletê Kurd miletkî sereke yê di Sûriyê de na mecalê nadêne û ev kesê hanê jî her wiha dixwazin ku mesela Sûrî û krîza Sûrî Bike ji ber ku ew her ê ku fêdê dikin ji vê kuştina miletê Sûrî bi tevayî û naxwazin ku ti carî miletê Kurd di ti warî de pêş kevin. Baş e mamosta tu li ser çi binemayî beşdar bû? Li ser çi binamê? Li ser binemayekî siyasî sîfeta te çi bû? Belê, ez wek ez hatim dawekirin, taban dawe şexsî bû ji min re, lê ez hatim dawekirin wek siyasetmedarekî Kurd û û endamê Şepêl, ez wê demê ez mesûlê, ez berpirsyarê Rêxistina Ewropa ya Şepêla Pêşeroj bûm, yanî min ez hatim amade bûm li ser. Han. Bersiva te çi ye ji wan kesên ku dibêjin Kurda peywendî li gel Îsraîliyan kiriye? Gelo ma çi gunehê guneh e eger Kurdekî yan aliyekî Kurdî eger siyasî be eger komelatî be yan jê nûnerên ev rêxistinên sivîl be peywendiyekî yan jê semînarekî li Îsraîlê li dar bixe? Gelo çima ji Kurdan re heram e ji kesên dîn re wekû netewa Ereb re helal e? Bersiva te çi ye? Di baweriya min de va kesa taban me ti ev ti danûstandin bi bi hikûmeta Îsraîlê nebûye heya ana zanîngehekê ez dawe kirim ev ji bo xatirê semînarekê hevpas ev guftûgo kirin Û ez dibînim dewleta Îsraîl wek dewletê evê dinê ê herêmî, dewletekî gelekî nêzîkî me yû nêzîkî Sûrî ve yû sînordaşê Sûrî ne. Wek wê, wek Tirkiyê, wek Îranê, wek Siûdiyê bil'ekis te'daya ku. Tirkiye li me kiriye, Îranê li me kiriye, Siûdiye û Qeterê li me kiriye, Îsraîlê nekiriye. Ez dibînim di pêşerojê de baş be ku em danûstandinê bi hemû dewletên ê hawirdor bikin û ez dibêjim jî ji îro pê ve em in ê ku ji xwe dinivîsîne em didin em danûstandinê bi kê re bikin. Dem ne dema berê ku ew ji me re bêjin divê hûn danûstandinê bi kê re bikin û bi kê re nekin. Berjewendiyê miletê me û daxwaza miletê me û Kurdistana Sûrî li kur be û çawa be em ê di wê riyê de herin ku ne mesele muarada erebî be ku ruh û canê me jî be qelem be diva be em di wê riyê re texsîr nekin. Baş e mamoste ew peywendiya te peywendiyekî akadîmî dî akadîmî bî di derbarê warên zanistî bû yan jî peywendiyekî siyasî bû? Ew dixwestin ku qutabxanê xwe, qulabê xwe yanî ê ku li wê camia hanê dixwînin û mamostayên wana hinê ê profesor jî amade bûn. Dixwestin ku rewşa Kurda ji wana re bidin xuyakirin di warê ê siyasî de, di çi rewşê de miletê Kurd çi rewş di hundirê Sûrî de derbas kir û çi rewşê di şoreşê de derbas kir û ana di çi rewşê de ye û miletê Kurd çi dixwaze. Yanî min da xuyakirin miletê Kurd miletkî bi rastî herî herî miletê Go paqij e û miletkî sivîl e û dixwaze jiyanek rehetî. Bê çawa hemû miletê din cîhanê jiyanek xweş dikin û min ji wana re got, min go em doz dikin go em herêmekî dîmoqratî em ave bikin. Ji wana jî got çawa di Rojhilata Navî de hin ji wana pirs kir û dîmoqra hûn ê çawa karibin berdewam bikin û çawa karibin Vê heqê xwe pê bistînin. Min got, doza ku em dikin wexta ku bi dîmoqratî be, bi ev bi wê dîmoqratiyetê merov karê bibe çirakê di Rojhilata Navîn de û wê dost û hevalê me jî çêbibin û piştgirtiya vê daxwaza me bigirin. Belê, mamosta wekû tê naskirin ku welatê Îsraîlê dijmin e ji Sûriyê re. Her wiha ji welatiyên Sûrî bi şêweyekî giştî re ku hindek car netewa Ereb dibêjin ku Îsraîl her dijminê netewa Ereba hemiya. Hûn hûn jî wekû beşek ji opozisyonê ku dibînin ku Îsraîl dijmin e. Li ser çi binemayî we peywendî li gel Îsraîlê kiriye yan jî we ev pêngava avêtiye? Bi rastî Îsraîl rokê ti dijminatî di neqeba wê dewleta Sûrî de nebû lê bes rejîma Esed wilo dida xuyakirin û xist serê miletê Sûrî de bi tevayî. Lê miletê Kurd di hundirê Sûriyê de ji ber ku dijatîk dîrokî di neqeba wê rejîmê de hebû, Mamoste dengin hene, dengin hene ku dibêjin hûn wekû partiyek siyasî ne pabend in bi rêkeftinên xwe di çarçoveya opozisyonê de, di hêlên sor de, hêlên mezin yên ku hûn li ser rêkeftîn. Hûn bi şêweyekî tekane peywendiyan dikin li gel welatê Îsraîlê bê ku hûn şora şêwra opozisyonê bistînin yan jî şêwra encûmenê bistînin, dengin hene. Ne, ez dîsa dubare dikim, ev ne danûstandin e, ev semînarek e li zanîngeheke Îsraîlê. Eger ku wexta ku danûstandin bê xwestin, ekîd em ê bigerin ji bê çi mafê miletê Kurd tê de heye. Wê çaxê ew deverek din û encûmen wexta ku bixwaze ew xwediyê biryara xwe yê bi Îsraîlê re bike lê neke. Lê bes ez dibêjim diva bi her û her Çi warên siyasî partiyên siyasî bin yan îtar bin ku hatibin çêkirin wek encûmen divabe di xizmeta miletê xwe de û herî her ew encûmen zane û me ti têkilî li bi taybetî nekiriye. Lê bes wexta ku em bibînin ku opozisyona erebî mafê kurd neke wekane Hey'etul Ulya ti mafê miletê kurd nedayê, Û ti nûnerê miletê me jî ê di hundirê wê de nekarîbûn daxwaza miletê Kurd şirove bikin ya bi wana bên qebûlkirin. Wexta ku em bibînin Mamosta ji bo zelalkirinê ji temaşevanan re peywendiyan te li gel alîne hikûmî re bî yan jî li gel alîne zanistî ve bî wekû zankoyan? Na na weke zankoyê bû. Camia navê zankoyê ye Bar Îlan e. Û name bi navê seroka serokê zanîngehê ji me re hat û hate daxwaz kirin. Belê. Belê. Gelo dengên hene dibêjin ku ev karekî tekane bo hate kirin ku opozisyona Sûrî yan jî ENKS'ê, Encûmena Niştîmanî ya Kurd, wekû beşek ji opozisyonê dike di astengiyê de. Ku rayekî cêwaz dirust dike di nava opozisyonê de. Na, ev tiştê hanê ne rast e ebeden. Em ti carî naxwazin ku nigê encûmenê ji ber ku em beşik in ji encûmenê ne. Belê. Em beşik in ji encûmenê ne, bileks em çi karê ku em dikin û çi xizmeta em dikin ji bona ku encûmen pêş kefe. Yanî car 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 ji car na mewqifê me hişktir e ji ê encûmenê gav na başqe di çalakiya de em davêjin ew ji bona ku encûmen bide pêş û bide pêşiya me di vî karê hanê de lê bes ne bo ji bo xatirê me encûmenê têxin deverek teng de û ne diyayî wê devera hanê ev semînar. Li gor agahiyên bi dest me ketina mamosta ku Encûmena Niştîmanî ya Kurd ji vê gavê ne gelekî razî bû û daxwaza zelalkirinekî kiribûn. Bersiva te çi ye ji wan re eger tu ji wan re zelal bike? Ez zelal dikim ji wan re dibêjim. Ji mafê eyê însanê, însan, ji mafê eyê partiyê, ji mafê çi kesê rêxistinên sivîl be ku here semînarekê bide li kîjan deverê be û bi taybet ez di warê zanîngehî de di wek di zangoha Bar Îlanê ti karên siyasî ti bi hikûmetî re Nehatibû stendin ti peywendî bi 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 rejîma Îsraîlê re nehatiye stendin, ew zangoh heye û heger ku bi bi ev çîkahanê bibe astengî sewan ji encûmen re be yan ji ji opozisyonê re be wê gelekî xerab be, ez bawer im wê encûmen tekefê xwe têxe tengayîkê de wexta ku xwe ji semînareke aciz bike û opisyon jî ji xwe berê gelek ketiye. Deverên nebaşiyê wilo de ez hêvî dikim ku encûmen û xweş bawer im encûmen wê acisbûna hinê nake. Tev li ku hinek hene deng hin hene deng didin xuyakirin ku encûmen acis e lê ez xweş bawer im encûmen ji vê gava hinê ne acis e ji ber ku semînarek bû û li zanongehê bû. Belê çalakvanê siyasî Ebdilselam Usman ji Almanyayê li gel me bû, gelek spas.